Niha jî mijareke din heye cuda ye, mijar gelekî giring e. Roja 13 vê mehê edî dibistan li Herêma Kurdistanê, li Başûrê Kurdistanê li pêşiya xwendevanan têne vekirin. Du sal in xwendevanên penaberên Rojavayê Kurdistanê yên li Hewlêr, Silêmanî û kampên van herdu bajaran bi Kurdî bi zaravayê Soranî dixwînin. Ji ber wê yekê jî berî her saleke xwendinê yanî berî ku xwendin dest pê bike çi dibe xulên fêrkirina zaravayê Soranî û Kurmancî yanî Soranî û Kurmancî ji xwe zane li Hewlêr û li Silêmaniyê dest pê dike li Duhokê jî ji xwe xwendin bi Kurmancî ye. Peyamnêra Rûdawê Helebçe Sadûn çû kampa Kewirgoskê di xuleke fêrkirina zaravayê Soranî de amade bû li wir keçeke biçûk hûnê xweşik e bibînin. Keçik ji Helebçe re dibêje wê sala derbasbûyî di madeya zimanê Kurdî de 100% anîbû. Çavê wê lê ye îsal jî 100% bîne wê her bîne jî yanî sala derbasbûyî 100% aniye 100% wê sala bê jî temam bîne. Zimanê Kurdî dibêje xweş e yanî kêfa wê jê re tê Soranî jî zaravayekî serekeyê zimanê Kurdî ye ji wê re ne ewqas pirsgirêkeke mezin e. Bi taybetî zarok zû fêrî ziman dibin yanî weke mexnatîs gotinan digirin. Mamosteyek dibêje xulên wan bi hemahengî li gel UNICEF têne kirin lê li aliyekî din piştî biryara sala derbasbûyî ya xwendinê beşek ji malbatan zarokên xwe neşandibûn dibistanan gotibûn soranî ye zehmet e em fehm nakin wê zarok çawa bikin çawa nekin yanî hinekî di dil bûn. Helebçe çû mala yekê ji wan. Bavê zaroka ku dest ji xwendinê berdaye dibêje keça wî piştî 4-5 salan xwendina bi zimanê erebî nikaribû ji nû ve biçe bi zimanekî din bixwîne yanî mebesta wî bi soranî bixwîne. Keça wî jî dibêje dayika wê bi soranî nizane. Kesek tune bû alîkariya wê bike, wê fêrî soranî bike. Ji ber wê yekê çi kiriye? Çûye dev ji xwendinê berdaye, çûye dev ji dibistanê berdaye, çûye li mal û bûye kebaniya malê. Xulên fêrkirina zaraveya kurmanciya xwarê anko soranî ye ji bo penaberên Rojavayê Kurdistanê. Duyem sal e Yenaz programê xwendinê Hikûmeta Herêma Kurdistanê dixwîne. Xoşewîstî, azadî, serfirazî û şadî. Par yekem bû li ser pola xwe, îsal jî çavê wê li heman pileyê ye. Zimanekî gelek şîrîn e, ji zimanî me ye. Bi zimanî xwe dixwînin. Ez par sefê çarê bûm, ez niha bûma sefê pêncê. Par sefê çarê sed sediyanî kurdî de. Înşallah ez ê vê salê jî sed sedê ênim, musteqbelê xwe çêkim. Du sal in Wezareta Perwerdeyê Herêma Kurdistanê programên xwendinê yên Hikûmeta Herêma Kurdistanê di nava dibistanên penaberan de pesend kirine. Lewma berî her saleke xwendinê xulên fêrkirina soranî li Hewlêr û Silêmaniyê û Badînî li Duhokê vedike. Wezaretî Perwerde, Beڕێوەبەرایەتی گشتی پەروەردەی هەولێر بە هەماهەنگی لەگەڵ ڕێکخراوی یونیسێف ئەو خولەیان لە کەمپەکان کردیتەوە. کەمپی مەش یەکێکە لەو کەمپانەی کە خولەکەی تێدا دەکرێتەوە بۆ ماوەی دوو ساڵە، ساڵی پاریش کراوە و ئەو ساڵیش هەر بەردەوامە. Ev biryar di çarçoveyê siyaseta tevlîkirina penaberan di nava jîngeh û civaka Herêma Kurdistanê de ye ku pola yek heta pênc li xwe digire. Lê wekû amadekarî ji bo sala bê ya xwendinê her ji niha ve pola şeşê jî waneyan werdigirin. Bo duyem sala xulên bi vî rengî di nava qutabiyên Rojavayê Kurdistanê de tê encamdan. Ev xule ji pola yek heta şeş li xwe digire. Li gor rêveberê vê dibistanê ji hejmara 1200 qutabiyan 850 qutabî di nava van xulan de beşdar bûn. Par û ji ber pesendkirina vê proseyê beşek ji malbatan zarokên xwe neşandin dibistanê. Xwe min jî nizanîbû kurdî. Ha te nedizanî. Barîna 11 salî yek ji wan zarokan e. Min gelekî nizanîbû. Par dayik û bavê wê ew neşandin dibistanê û bi niyetin îsal jî keça xwe bê xwendin bihêlin. Wezî çû medresê, di roja sê roja ez çûm. Ne ji ber zimanê çi giyan ne bilakis min xwest bi ilmê vî zimanî. Xwedê zarok mendar ji sefê ewel biedimiyana wê bêtir wê stew'a bikirana. Piştî ketin sefê şeşa pênca nê ev ders dan wan. Ê zarok divê ya bo xwedê zor zehmet ji me re. Kurdî gelekî ciyam nizanîbû. Ciyam got kurdî bê neçe û ya dîtirê got erebî bê her. Yanî gelekî jî hîj medreseyê dikir. Min bi çûçik bûm digot xwezî zema medreseyê. Niha tu çi dikî li malê? Ez çi dikim ez karê xwe malê dikim û ez ava xwe dadigirim mala xwe paqij dikim. Li Herêma Kurdistanê 32,100 xwendekarên Rojavayê Kurdistanê hene ku li 57 dibistanan dixwînin. Piraniya wan li parêzgeha Hewlêrê ne. Helebçe Sadûn, Rûdaw, Kampa Kewrgosk. Hûn ji me bipirsin temaşevanên hêja, bav, dayik tu caran, tu caran nabe zarokê xwe ji dibistanê derxîne, bibe li mal tenê li mal de kar bike. Mesela ev keçika biçûk ya şirîn ne guneh e. We ji dibistanê derxistiye çûye li mal bi vê emrî diçe karê mal dike. Bira karê mal bike lê çima hûn ji dibistanê derdixin? Ev keça biçûk e ji we re bêjim. Şeş mehan here dibistanê di şeş mehan de weke şeş salan fêrî Soranî dibe. Çi ye? Ev zaroka biçûk here Almanya di şeş mehan de weke Almanan diaxife hûn zanin. Yanî netirsin. Dema ku zarokên xwe şandine dibistanên Soranî netirsin nebêjin fêr nabe wê çawa bibe çawa nebe. Zarok zû diguncê zû întegre dibe.